Navê min Samar Xelîl e. Ez hevseroka Meclisa Bajarê Til Temir im. Em ê piştî ji xwe ser rewşa jin biştexilin û ser enf di dilmar a jî em ê biştexilin ser yanî mesela tundiya li ser jinê tunebûna jinê. Ji xwe ez jî wek jinekê me ez bi êşa jinê dihisim ez jin dibînim çima qufê derbas dibe. Ez ê destpêkê wilo hebkê qalayê bikim meselen Jin esasê civakê ye. Mesela jin, jin tiştê herî pîroz di vê civakê de ye. Jin ew esasê vê civaka hanê ye. Ji xwe ez jî wek jinekê me, ez bi êşa jinê dihisim, ez dibînim jin çi muanata re derbas dibe. Her kes şerî wê ser jinê ye, dixwaze jinê tune bike. Enfa wan ser jinê ye, dixwaze jin ti carî pêş nekeve. Jin kirine wesîlak tenê. Mesela jin dîtine, mesela insaneke wê di metbexê de be, wê zaroka bîne, tişkî wê û dinyê û me şoreşê û siyasetê bi hev nakeve dibê. Vê nezretê li jinê dinarin. Ez jî ji wan dibêjim hûn şaş in. Ez jî wek jinekê me. Va roja îro ez giyatime vê astê, ez giyatime ez bûme seroka meclisekê. Mana to tiştek heye ez heta ez giyatime vir. Ez jî wek jinekê me, min di ber xwe daye. Ez dibêjim tiştekî mesela enif û ser jinê bikin tune ye. Jin jî kare wek wê wek zilam jiyan bike. Jin jî kare timî xwe pêş bixe. Çi tiştê saeb ser jinê hebe jin jî kare xwe pêş bixe. Zilam zihniyetek wînî zikûrî heye. Dixwaze timî jinê tune bike. Dixwaze jinê timî têxe bin destê xwe. Ez jê re dibêm ti car jin nabe bin dest. Jin ew ê tim serkeve û jin a herî esasê di vê civakê de ye. Şoreşa Rojava çêbûye bi navê jinê ye. Ji xwe em gişî dibêjin dîsa jî em dibêjin tiştê herî esasî fikir û felsefa Rêbertî ye. Serok Apo jin pêş xistiye. Ne Serok Apo ba jin jî ji xwe xwe nas nedikir. Yanî wek em dizanin mesela 129 jin di Ferensa mamelekê hebû mamelek biçûk bû. Bela jinê doza heqê xwe kir. Jin got bereqe ez û zilam wek hev bin. Çima ez gelekî kar dikim, çima zilam bêtirî me fon distîne, ratibê zilam ji ê me bêtir e. Jinê jî doza heqê xwe kir got bera wek min wek zilam be, ez jî hema gorî taba min bidir me. Çima hûn mesela dixwazin hûn taba min wenda bikin. Jin di wir de dengê xwe derxist. Van jina di ber xwe de xwestin dîsa jinê bişkînin. Ev jinana kuştin, wan şewitandin, wan şehîd xistin jî. Em ji wan re dibêjin ti car jin bin nakeve, wê jin her hebe, ti car jin namre, wê jin her timî di ber xwe de bide.